ئەمینداریە گشتیە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریە ده ڕۆژە سێشەمێ 23 مەها حەزیرانê daxuyaniyek bi boneya salvegera 46 ya bicîkirina projeya Zinara Erebî li devera Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji aliyê rejima Sûriyê ve hatî sepandin belavkir. Di daxuyaniya enekesê de wiha hatiye. Di 24 hezîrana îsal de 46 sal lê ser bîranîna bicîkirina projeya Zinara Erebî ya nejatperistî li serdeverên Kurdî hatî bicîkirin derbas dibin û di vê salvegerê de gelê Kurd carek din vê projeyê şermezar dike û doza berdewamiya xwe ji betalkirin û rakirina encamên wê re nû dike. Encumena Niştîmaniya Kurdî di daxuyaniya xwe de got bi destpêkirina desthelata Partiya Behd sala 1963 de li Sûriyê gelê Kurd hate dorpêçkirin û rastî siyasetên şofînî û projeyên nejatperistiyê yên rêbaskirî û hebûna wê li ser xaka wê hate. Ku serjmêriya sala 1962 birêve bibin û bi vî rengî bi dehê hezaran welatiyên Kurd ji regesnameya Sûriye hatin mehrûmkirin serbarî guhartina taybetmendiyên neteweyî û guhartina demografiya deverên Kurdî û qedexekirina hemî çalakiyên siyasî, rewşenbîrî, çandî û civakî û her tişt be Kurdan ve girêdayî be ta projeya Zinara Erebî ya ku yek ji van projeyên nejatperist û bitirs bû ku ji aliyê Mihemed Taleb Hilal serokê beşê ewlehiya siyasî li Cizîrê dûî demî de û endamê serkirdayetiya herêmiya Partiya Behs piştre ji aliyê konferansa Behs di Eylûna sala 1966 de hate helbijartin ku di wê konferansa Behs de pêngavên awarte hatin avêtin û biryara amadekirin ji bo bicîkirina projeya Mihemed Taleb Hilal hate standin. Di daxuyaniya enekesê de hatiye jî ku di 24 hezîrana sala 1974 de serkirdayetiya herêmiya Partiya Behs ferman da ku proje li ser erdê were bicîkirin û çil cihên neştecîbûnê ango mistewtene li hêla sînorî bi Tirkiye re ji endîwarê ta bajarê Serê Kaniyê bi dirêjahiya 275 kîlometran û pehnahiya 10 ta 15 kîlometran ava kirin. û zevî û erdên Kurdan desteser kirin û bi hezaran malbatên Erebiyên Xemer ji Reqa û gundewarên Helebê anîn li deverên Kurdî bicih kirin û bi vî rengî nehiştin bi dehê hezaran gelê Kurd li devera xwe Sûdê ji axa bav û bapîrên xwe bibînin û bi awayên cûr bi cûr lê dijî gelê Kurd kar dikirin û ew hejar û birçî kirin û neçar bûn koçberî deverên wan bibin. Enekesê di daxuyaniya xwe de tekez li ser wê yekê kir ku hebûna Kurdan li derdora Şamê û bajarên dinyên mezin hejariya ku ew têde bûn dîdevan e li ser siyasetên nejatperistiyên ku li dijî Kurdan hatine encamdan. Di nav de projeya Zinara Erebî jî. Her wiha sitem û zordariya gelê Kurd ji bo hebûn û azadiya xwe bi dehê salan li ser destên hikûmet û rejimên Sûriye rastî hatî ew jî dîdevanek e ji wan siyasetên nejatperistiyê re. Emîndariya giştiya enekesê di dawiya daxuyaniya xwe de got ku sitem û zordariya gelê Kurd ji bo hebûn û azadiya xwe bi dehê salan li ser destên hikûmet û rejimên Sûriye rastî wê hatî divê opozisyona Sûriye û bi hemî alî û pêkhateyên xwe welatparêzên li ser pêşeroja welêt û berjewendiyê neteweyî de kar dikin mafê gelê Kurd re bin ji ber gelê Kurd bi hemû pêkhateyên Sûriye re ji bo serxwebûn û avakirina Sûriye de kar kirine û divê mafên xwe yên neteweyî di distûra Sûriye de û rakirina hemî merasîm û biryar û yasayên nejatperistiyê yên ji aliyê rejima istibdadî ve di dijî Sûriyan bi giştî û gelê Kurd bi taybetî û di serî de projeya Zinara Erebî û pejrandina wê di belgehên xwe û hemî belgehên girêdayî pêşeroja welêt de were kirin û ev yek deriyekî avakirinê ji bo Sûriyeya pêşerojê ya ku hemî Sûrî lê digerin yên ku qurbaniyên pir mezin dane da ku zordariyê bi dawî bînin û azadî û serbilindî ji bo hemû gelê wê bigihînin. Emîndariya giştiya Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê 23 meha 6 2020